Co min te re got te çi nûsî te çi nûsî la kir. Merheba ji we re. Te re got min te re got ez nûsî kir te çi nûsî qûndircî. La hîn min ji te re nûsiyê konî ye manê tişkî helqa ecer bibe. Hîn tu dibê no. Epê heziyê bo nûsî qûndircî ye. Behrat. Tu ne elmî kincê ew marka. La John tê tu zanî ê min ê min ez vê tişna bû cem tine ne. Çi bû ez xwe dikim. Te ne ejmûnî nisîm bêx bes sona çi xweş xelî te şeklî te hino rind derketî. Muşehînî muşehîdîn me mutebeînîn me telîq kin gehîşem şexsî derneketî di vê vîdeoyî de. Neno nisîyê min xwe kirî. Heyo te çû weda çû dî dîkor û weda te. Ciwan te na na miltizim nîzamî yani. Miltizim yani vê corê. Ez jî miltezim. Wesek me megrîfon anî me got yani pê hesî min û ji dil de dişuxilê gerek ez jî ez jî ji dil de yani hew bikim. Wela ev lembî mezin der yani em dixwazin yani em dixwazin karek rind bê. Erê lê bilo me me şuxilek kir bilo pak bê yani bilo qenekî leno helqê yekê me daxist piştî em vê sikrandinê em sikrî deng ne baş bû. Ciwan hero çendî mehê tarîx? Hero miske sekim se telefîn hero bîstî mehê roja înê. Bîstî yeko. Bîstî yeko. Bîstî yeko 2018 yani hona xwe re mesela bîstî yeko 2008 berî wê tarîxê em ke miletê Efrîn em çûbûn û piştî wê tarîxê. Wek no tu çê royê reş dikî. Erê royê royê hicûm Efrîn kirin yani bîstî yeko ew ro êrîş hat ser Efrîn 2008 yani hero bû 5 sal. Pir ehdas çêbûn piştî bixid nazar herbê herb çû herb derbas bû î me giyo derb ji herbê xwar te jî xwar û min jî xwar û her yekê Efrînî derb ji vê herbê xwar. Her yek yani î heye miletî xwe tune bê di erdê xwe de xwar. Lo gid erd do bê gid milik do bê gid qiçko do bê gid bovikê do bê gid loy opkê do bê gid hevolekî do bê xelas yani. Taban. Û kafî em bibin ino Efrîn yani. Rast. Yani ê min her sal bi sal mesela wextê ge tarîxê bîstî bîstî yeko û tarîxê dew heştî sîyo. Dew heştî sîyo. Hev di tarîxina wextê tên ez meşhedî mêrkî ser direktorê meş ên meşhedî jinkê digirin ên meşhedî kolî royê tolî weyî rûdinê û ji xwe rê vedixî û ber cinûzî lewî xwe pir meşahêd hebûn yanê di zakirê me de xelis hatin çandin. Nema derdikevin ji wê zakirê yanê 100 sal jî herê dernakevin ji wê zakirê. Vê meşahêdna ez dibînim û ez tiştî gi piştî Efrîn ketî ez dibînim yanê imkan ji ji milet bê imkan ji ji wesat el fennî bê imkan ji hevalo bê imkan ji sedî 90 tiştî hat xeyran. Yanê mewduî me ne ku îro wek te wek te ji min re şerh dikê. Ino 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 Efrîn berî 2008 çûbû bîstî yeko. Milet li Efrîn. Miletî Efrîn. Okey. Efrîn hew behsek din e çi çêbû çi çênebû pê re çûbû. Yên tu dibê texyîrek cezrî çêbîye di milet de nefsî. Pir pir ciwan. Nehwe el efdel ve nehwe eswa. Nehwe el eswa. Yani em mesela em mîsal kê wînin em dûr neherin. Kem ke karî me karî hunerî mesela. Berî berî 2008 mesela berî vê tarîxê yanê. Erê. Em bi rihekî hana hana eşq diçûn ser mesreh û hezif û stran û û piştî wê tarîxê wextek pir xwest yanî wextek pir xwest bi nisbe ez ser xwe dayîn dikim taban û taban pir jî yanî mesela wek Abdo Muhammed wek Şoreş Bekir wek pir pir fenan hene ez nav nakim yanî kes nabê ino wela bes pir fenan hene yanî ke eşqê ge pê distranî ne wek eşqê berî 2008 Taban no. Bes wextek xwest heta ge naka ha ha dikanê bibê taban naka em 2023 de ne 5 sal çûn dikanê bibê newan me çîçkê hew eşqo fitilî leno wekî dibê Rabbel Alemîn tiştek dayî nemok dayî me re nemet nisyan yanî nemet nisyan ê min ji 2008 heta 2023 dikê min wefat kir bûfkî min wefat kir yanî pir pir rûn neboş ser min re çûn yanî bes me re ji bîr dik yanî xelas yanî bes wext xwest lê hedîsê min ne li ser vê nuqtê ye ê biftilê. Eşq jî biftilê, huner jî cî xwe bimînê û hînê bitawirê jî. Tala me nefes di me de heye em ke Efrînî em konin gî bikin yanî. Û û bi şekil am roj aw yanî roj aw yanî berî me Kobanê jî meselen Kobanê Derbasî yanî pir cî yo yanî derbek mezin Kurdo di hewê de xwe. Û hîn ji berê de jî Helebçe û Bîngul û yanî yanî pir pir ehdas hebûn ser Kurdan derbas bûn. Em wî çaxê em wek noko pê nedihesîn eno ser me re jî derbas bû. Li Efrîn jî hev tişto çêbû. Fe mesele ne eno em ber bikevin. Ne eno em em pê tesîr nabin. Qazî me tesîr nebîye. Tesîr eywa tesîrê xwe li te bêlin nake li eno te berê berê tesîr ser te. Yanî tu bîla wetane ew tu bîla ew. Berê li ser te tesîr heye. Yanî yanî wek çû însanek serxweş bê orda tu vexe tu berê serxweş î. Berê em serxweş in. Berê tu serxweş î. Heva nuqta di vir de ye yanî. Felmewdû eno tu pê dihesê Eno teğyîrek cezrî nefsî bi xelkê re çêbûye. Nefsî û exlaqî. Exlaqî. Du pêr min ji te re vîdeo kişand. Ne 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 bes hew vîdeo jî noka em ê wê wê jî dengin ciwan. Ciwan noka got min got berî me herb li Kobanê jî çêbû. Bes me nedî miletî Kobanê derket ser sosyal medya û xebera rabûn hev û şora. Namûs ser me nema, şeref li ser me nema. Yanî têkev TikTok, ala fikra TikTok yanî berê me ez yanî ez şexsiyen TikTok ez jê hez nakim. Ke menaseyê TikTok ez jê hez nakim û ez live jî ez heyatê xwe de jî live ser TikTok bên qosên derkevim û tehediyat û der teslîmê xwe dike ez dernakevim. Erê. Illa bi orgê xwe. Mumkin e rokê ez orgê xwe ji xwe re dînim ezif kim bi tiştî ez diqedimînim. TikTok dikanî yanî bi xwe bi şekil am sosyal medya dikanî bi tiştekî îcabî te. Tiştî min tiştî min min mesela îro ez ez azif im. Ez derkevim heflokê elê me ji xwe re lifekê vekim. Bes beynema tu bibe ez derkevim û rûnim û tehediyata û destê xwe li şaşê xwe Serî min xwe dike yanî 100,000 jî gijê were ez nikanim. Yani ez ke şexsiyen ez nefsiyen ez nikanim. Bes bi nefs el weqt ez dıdî TikTok bes bi TikTok sitare ya. Lano we xemê me gî çûyî TikTok nako. Kî ketî TikTok? Ha, nako ser Instagram pak biye, Facebook pak, pak biye. Te life ser Facebook nabînî xebera û şora û kêta û xwe kêta û filan û bê tu vê tiştî gî nabînî. Gî çûyî TikTok. Gî çûyî TikTok. مع انه Cem mujtema el Ewropî TikTok ji ê teenager re ye. Teenager vana çi muheyyer çi? Erê erê şabûbet ne degînin. Ne degînin mabînê dew dew çor dew çor dew pênc. Wek mêsî lewî min bê dew çor. Eywa heta dew heyş û derna hevna yanê yanê xelk dibê TikTok ji van re çî bîye. Yanê lena hevna pir li ser in. Bes cem me li ekis çê bîye. Cem me miletî mezin ser e. Yanê wê vîdeoyê yanê. Ciwan tu zanî. Wê vîdeoyî derketî ji min got belkî tu deng ser dikî min. Na na xelas. Yanî wê vîdeoyî min ji te re şandî ew ew bilehra em vîdeoya te pir dibînin ew ca min TikTok tune ye. Ji manî qiçko min doxistî ji xwe re yek cara pê ew dikin û hevalê digihîndî û muheded in yanî û min tehdîd kirî ji ku cana. Ji kijan fî ê. Ji kijan fî ê û li ku sêr kin. Te zanî çûno. Û taban wextê bes li cem min yanî. Bes yanî yanî ême heval min ji min re dişînin, dostin ji min re dişînin. Meselen tiştekî dibînin. Boyê xibê ji min re ser WhatsApp derot yanî. Yanî dû pêr min yanî min dî tiştekî ez ez sedim. Min jî dî bes ber fikra berî tu ji min re bişînê min dîbû yanî. Yanî min berê hew leqta dîye û hew şexsa bi zet yanî min pir la vîdeo digên didîne. Sek ciwan êm ez şexsiyen ez ne dıd xaseten miletî me îl Tirkiyê. Ez dixwazim giştik giştik a komplê mezin çûçik. Giş sosyal medya Stenbol. Giş xwe re TikTok yanî bikin mesdar rizq. Ez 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 dixwazim yanî ino xêr e. Lena wekî em zanin ciwan li Tirkiyê yanî dexil tune. Yanî pere tune ne darim rokê kamê dixwin bi dehe dolar da 5 dolar rehet dibin helok dibin. Fe konê du saeto ser TikTok live vekê û qostir dineqle qostir bo perano derxînê. Ena didim. Welakin tiştek bes ji nîtaq el edebiyat derket yanî hero em dibînin jinê emrî xwe 50 60 salî meselen bi şebekî bîstî salî bîstî salî re derketî tehedî şeb vedixê û hukma lê dikê meselen. Yanî li mucerred texeyul kin hevû dêkê te ye. Ord û çikolata ser çavê xwe. Çikolata û ord. Ser çavê xwe ord û çikolata û der û û uslûbî dengkirinê gênde nê me tim em dibên mezinê di mero bereketê mero ne lo. Min o ogîtikê didin mero, oqilikê didin mero, yorum hono meke, çi xwe mero kêf dike, tu pîrikê dibînê dêkê te tê bîrê te. Tu kolikî dibînê yana bi emir bofkî min tê bîrê min, bofkî min rehmetî bî ê te dêk bofkî te helik rehmetî bî. Yani ê min nefsê min wextê ez însankî mezin ji Efrîn dibîn, lo ne mezin ne mezin çunke helqî çûn ji min got ez şofêrî taksiyê me kol pîr min biro derdikevin ê kol pîro ez. Wallah elazîm carna mir derkeve Ebdil Hesen dêk bofkê qosî hona yani wê tecaîde de hona bi emir. Wê tefasîlê di ser çava û der. Ser çava yani ence te te dikin hala ke ina hevno wek dêk bofkê teşbîh dêk bofkê te dibin. Fe wextê tu jinik hona mezin dibînê bi emir û bi vî îslûbî den dikê tu sadimî lo. Tiştek muayîb e yani. Yanî wek te gotî em ne di dîna em giştik çêdikin youtube û tu kilamo çêdikê û hew filan çêdikê û hew ê qîçkî heyê şotê re mîkyaj çêdikê heva dim hidûdî gindiyê şixulî gindiyê der ev perfect ji te re yanî bravo ji te re keçkin û lowkin hene bi hev re dergîstî hev in ji xwe re çêdikin dîsa rind e yanî hinek hene misawir in tiktok çêdikin dîsa rind e yanî Wek tu dibê dim nil edebiyat û dim ino însan tehtîram kê. Heta tehediyat jî mesela heta ehkam jî ve hikûmet didin hev û der. Yani dîsa ne mişkile dîsa heta dibê ma dîsa ino miletî me yê Kurd me êl Tirkiyê bizzat. Lano bi wan re ferq dike. Qusîr af ke hero sed yani 100 dolar li cem wan yani kanin pê biêşin. Erê. Yani heftakî kanin pê biêşin. Ne wek vi derê. Noka ez û tu em heta siba pişî tek tu kironin Bila 1000 dolar jî were. Ê paşê. Yani 1000 dolar 5-6 hezar korona yani. 5-6 hezar koron nîvî kirê hewşê min e. Nîvî kirê hewşê te mesela yani. Kemisal. Yani ne tiştekî yani ne wê meblexkî wow bes cem wan meblex e. Yani wextê ke bû 1000 û 2000 dolar bû meblex yani. Rast rast dîsa dikanê meblex. Ana didim inu derkevin û layfa jî û tehediyata jî bes bila ji edebiyata dernekevin. Bes Merî mezin o. Şebab ne mişkil e. Şebab tehediyata çê dikin, mêst li ser çavî xwe dikin. Erê şebab in, cî in, mesxeriya dikin, der dikin, adî yanî. Nika ez te bi ji xwe re mesxeriya jî bikin adî. Bidabit hew. Bes merî mezin. Nika giştî ême nika manê bes em ji xelkê re bibên em ne didî TikTok in û ne em didî keskî ne. Ême vê şexsit merî mezin wane di Pir mezin bi emir. Yanî hevna zêde yanî û dîsa derkef dîsa bila TikTokî te hebê. Ji me re çêrokûna xeber da. Erê. Lê xoltîk ji me re çêrokûna xeber da. Çêrokûn kevin xeber da. Çêrokê di Efrîn xweştir hene. Layfe vekû ji me re çêrokû xeber da. Meseleyê xwe xeber da. Ez ke bi xwe werim te dam kim. Mes. Ciwan dengê te pir. Yanî êm wextê ez wana ew dibim. Hemaslemîş dibim. Hemaslemîş dibim. Yanî meseleyê xwe xeber na berî ve mesela ez û Elmar nûştibîm ez û dêkê xwe bûbîn û na em ji xwe re eciz bûn. Got wanê xwe dêkê te çû mêr kir. Dêkê min wek sê saetan li ser na çû hatîm bofkê te hatim me xwestim û der kirim û çû diye û çû der kiriye û yanî yanî te zanî çû na. Tefasîl pir in pir in te emir emrek derbas kirî. Ê û wê çoxê jî meselo ke yanî mesele wê çoxê jî xweş bîn yanî lano ne wekî noko bî te zanî çû na. Erê ciwan paşî ne bes wano jî noko mesela hero em bê mesela noko Mesela emrî min 40 qut kirî. 42 43 em cîlik in teqrîben. Yanî û me'no em li gund pir neeşîne. Em konin noko deha qissato di gundî me de çî bîye em hewl din. Fe me belek vê hev vê vê di gund de mezin bîye û vê emrokî derbas kirî. Qisas di gund de pir in. No xeber de tu çû Sûriyê û tî Tirkiyê. Yanî qisas pir in tu konî xeber dî. Çêrok pir in. Çêrok pir in. Ji xwe re derkefin live ji xwe re mesela no xeber din. Em jî xwe re li wesê dikin. Û di ber re tehedî jî çêkin. Ber bes bidûn vê hikm no yanî. Bila dîsa tehedî hebe bila xelk we deam kê jî. Tigê bi xelkê re derkefê tehedî meselen ê di bi emrî xwe re derkef ê yekê ê di diyê jî vê re şert do ke bibê ez tehedî dixwazim bes ev pîrikê me, porspî me, qiçkê me hene, qiçkê qiçkî me hene. Yanî vê çikolata û ord û dero û hikma dero ez tenfîz nakim. Ez ê ji te re hevoliko bistirêm, ez ê ji te re kulamo bistirêm, ez ê ji te re çîrokê hevoliko. Erê. Fe fe yanî yanî temenî dikim ino çîşkê yanî taban her kes hur bi heyatî xwe jî me pê tune ye. Bes ono ez dibêm wek te gotî tiştekî yanî ew jî selbî ye. Ser pir selbî ye pir pir yanî ne min got yanî bi nahiyakê de jî meselen TikTok meselê TikTok ino xêr min got ino îcabiyê te heye lano gî çû wir. Dedin çû. Xelkî çû wir. Gî kom bû çû derê. Wanit berê live li ser Facebook dero mesela ê min ez Ez TikTok pir venakim. Ez carna bîr dikim heftok derê ez bîr dikim TikTokê min mezin e ji dew 1000 însan min mutebaa dike. Ez carna bîr dikim tişkî xwe daxînim. Yani yani TikTok dike rû bi rû daxînî. Yanî ge tu dixwazî TikTokê te bişixulê gerek tu rû bi rû doxînî. Û hîn royê di vîdeo bin jî hîn çêtir e. Fe carna heftok dare ez donoxînim. Tê bîrê min lo ez lo xêvê donoxim TikTok vî vîdeoyî meselen hefloke de. Ez dikevim û ku 200 îşar hatî 300 îşar hatî. Exêr nakevim TikTok leno wextê min tune. TikTok ê kezî boş e. Leno ku te vîdeoyî sile vekir her orta te biskine. Kişî. Tezbî ye. Dendikê barbarok e. Erê. Wala dendikê barbarok e. Bes şekê be. Carna ez derim em derin hewê em derin wextê em disêfirin Swîsra me Swîsra do tam rêkê xwe pir dirêj e. Yani xwestin berdî te Hamburg qut dikî tu dikevî rêkê orta ê Kassel û derno Te birê min ji xwe kir Kassel derb kir 580 580 kîlometre tê doxire tem. 580 kîlometre dike tim doxire û gide bi tenê bê. Xeyo tu zanî çi yanî di vê mewduê de çi me re îzaj dike wê xetê spî wê ortê rêkê. Lo tim darê darê de. Orta tu ew dibî. Fe ez çi dikim? Ez tûrik bizirê şemsa ê barbarok xwar dibim. Dûr vedike dîdînim kêlek xwe. Û ez çi dikim mesela dixwim ez çay dikim erdê. Ew paşê li parkîngê diskinim terrahê derdixim kî pak dibe. Kî kê lê biheyrê û ez a wan. Muşkilî dendiko işte dendiko tikê bixwe işte tikê işte o bixwe û kûkê. Tikê dakin tikê çakê çayê nekil dûr bigerim û gamarê. Çi mokî mokî. Fe fe lo ez ê ez ez ê sekim dûrî min nîvî bûye. Min xewişê tune. Ez pê dikirim ça dikim kursiyê porrim hene nexim lan kelek veke bixwim. Fe meselê TikTok jî wane ye bes te cakê vekir ew li vîdeo kişî bi taro. Hedîs xêr me ji dest pê kir de me got ino 2000 û ino 2008 berî wê û ba'dî wê. Taban tu nikanî teqyîm kê ino berî wê û ba'dî wê ser meselê TikTok lano eslan TikTok wê çaxê tune bû û her fetrake tiştek trend tê. Bes ez bi şekil am bi şekil am edeyn dikim ser edebiyatê me miletê Efrîn em ne vî rengî ne. Yanî em ne hono bîn. Em ne hono ne. Em hîn ne hono ne. Gimerîk du du sê dehe bi vî rengî hene hevno yani hevno Meslu nefsun bes. Hevno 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 nebî hevno me temsîl nakirin wela hevno hevno Efrînî ne. Na. Efrînî me yî museqef jî heye, Efrînî me yî xwendevan jî heye, Efrînî me yî nivîskar jî heye, hunermend jî heye. Yanî pir yanî pir hene li cem me mero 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 serî xwe pê rake yanî hevno hevno ê nisbê pir in. Kesit museqef, kesit xwende, kesit filan bêvan hevno nisbê mezin in. Ema nisbê Taban bi xidd el nezer manî kes nebê ino wela te li ser filonî deyn dikî ser filonî deyn dikî la maşallah pir in. No no pir in ê TikTok. Ê TikTok van xebero dibên û der filan bêvan pir in yanî ne yek û ne du ne yanî berê berê. Ê me kes kî nas nakim. Ê me ev vîdeoya te û hevalên min mir dişîne ez ser dikim bê ev kî ye. La berê mesela mezanî Ebu Abd mezanî Ebu Abdîn xebero dibê. Mesela Ebu Abdîn derdiket live dikir bi kil seraha digo hono hono hono. De bes Ebu Abdîn Ser hedefek mueyen deyn dikir. Orta mesela nemoyî. Yanî war not sewar me sêr kir lo yekî jinê xwe berdoyî. Tamam te jinê xwe berdo. Belê adî ye. Lo live ser vê meselê vekirî. Yekê di bibê çi ser jinê xwe. Û du qiçik xwe hene. Eyb e. Du du ne sêne wela nizam. Teyib ti qe nav kirê ino mesen hevo yewmen mînel eyam jinê te bû. Lo dêkê qiçikî te ye te berdo ke jin te berdo. Bes te temo hîn dêkê qiçikî te ye. Taban. Yanî hîn hîn yanî yanî tu xwe rokê li erdixê êkê dêkê qiçikî te be. Erê. Tu nikanî jê bikî. Xelas. Dêkê qiçika ew jî bavkê qiçika. Tu qiçika jî tu qiçika jî jê bibî êkê hîn dêkê qiçikî te be. Tu jê mehrûm kî jê êkê hîn dêkê qiçikî te be. Fe tu çiqo tu denkî û tu çiqo xebero bibî tu nikanî wê ji xwe biqetînî. Leanno ortê we de qiçik hene. Fe tu çû kanê derkevê li ser dêkê qiçikî xwe denkî û xebero û şûra û filon û bêvon. Yanî tiştek pir mueyb. Pir mueyb pir pir. Em ne em em ne bi vê exlaqê bûn. Tiştî ana xisûsiyetê di malan e. Di însan di însan hevdu berdin jî hevo maneta tefahum tune ye her diko de û ne her dik pîsin e. Bes jî hevdu fehm nekirin û hevdu berdan. Yanê. Bî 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 tebîa tebîa na got meselê berdanê û jino û filan. Eva helqa kamil gerek e. Eva eva bî na na bî şorek gerek e ne helqa şorek tenê xelas eva bî yanê adî bî adî cidden te bes 20. Ne te neko we got te got tu serxweş bî se. Xelas. Tu çiqas meşrûbê vexwe tu serxweş î. Tu serxweş î. Hev jî bî adê yanê adî. Bidabet. Yanê mesela berê berê tê bîrê min li gund ku digot tu filanî û filanê hevdu berdan oy qis yanê Qisatik bû. Yarê son ki. Ço hevdi berdonê ya. Çi heye eceb. Yani ortal esbab esbab. We cîha digerin. Êno noko manê meselan televîzyon va mirondî va nemirondî ev di bar didin. Yo Manê yekê yekê youtuber bê îdin naxwaze. Îdin naxwaze bi youtuber bê mesela ev di bar didin. Yo meselan jinek yekê tiktok çêkê mêr jî dibê na nameşê. Ev di bar de mesela. Yani fe orta meselê bardonê el etfe hel esbab. Noko vê meselê tiktok û ser meselê di youtuber û derona yani yaxî yani Ya xey yani mêr yani mêr ew em bişekil am em şerqî ne yani te xwestî naxwestî em şerqî ne yani mêr hene teqebul nakin eno jin digên diyo tiktok hebin û Walla ciwan mera yani mera em doğru deng in. Eglebiyê teqebul nakin. Ekter teqebul nakin. Eglebiyê teqebul nakin. Heye muhtewa heye bes hinek hene çê dikin Muhtewa kirin. Bes muhterem in. Yani mera doğru deng in. Dîsa ne xelat e mesela wextê jinê mera Süre yani ruşi yende ê taswîrê bê û zane Çelend çelend yani yani fikret mewhiba efkar hene mesela vanid noko ew çiyeke ciyan û sîwar ciyan û sîwar mesela pir ekabere pir muhterem hene şidîdût xwe pir bikenin ew wan mutabaa dikin wey Tirkiyê navê xwe çi ye? Kawson Ew wey wan bi erebî mikeser den dikin şo qillek tay hewno hew jî yeno vîdût xwe pir bikenin erê komedî komedî ne erê qesd çi ye eno qesd Yani tişkî çêke bes mehtewa hebê, mehtewa hebê û me yekûn xaric nîtaq yani adet û teqalîd. Dike derkeve bireqse mîrî xwe re bireqse. Wek vê mesele TikTokera de erebî meselen. Exlebî xwe direqsin bes. Tişt tune yani mehtewa tune giştine milyono tiştek tune bes direqsin. Tiştek tune. ف بتمنى بتمنى يعني طبعا جون ez û tu vo Kî me bi kesî em ji xwe re dilê xwe vedikin em ji xwe re den dikin em tiştî em dibînin. No no em noko vê tiştî em den dikin her molkî kurda de heye den dikin pê. Bes em ê xwe elenî den dikin xelk ji xwe re nav hev de den dike. Yani sidqen hev tişto hev ehadîşino yani me berê li gidero me pir dero bîştina no tiktok û filan derketî. Pir kes mu'tared e pir kes hez nake. Pir xelk heye mu'tared e û î ne mu'tared jî konê ji me re wichet nazarê xwe xeber dê hew nirînek çû dinirê. Êm em tim dixwazin ino vayî vayî li me sêr dike û tu me neqid dike. Xey wichet nazarê xwe xeber de belkî tu doxri bê min doxri bike. Mumkin e em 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 wichet nazarê te û em ê wextê em bibînin mantiqe em ê pê bimeşin. Noko mesela min kursek sehafê biriye heva em noko xerc nîtaq ew ê den dikin bes manê wichet nazar. Kurk sehafê sehafê ge ge tikê muqabelokê mesela bibê noko Fiorentina Pires. Tamam. Reîsê Real Madrid. Reîsê Real Madrid sehafê gî bîstî Mbappé kê were. Sehafî telefîn reîsê Real Madrid dike. Dibê tikê dengê lê em cem xwe û jî nazarî xwe xeber din. Pîrêz însanekî siyasî û der e, nameşî hûcet nazarî xwe xeber dê. Ez ê derkevim deng kim. Li ser vê esasî di kursî sehafê de sehafî hat ji me re ew kir ku wextê cêşî Denîmark ke tev Hilfên Nêto bî û reîsê Hilfên Nêto kî ye? Denîmarkî bî. Enes Fogh Rasmussen bî çi bî novkî wano bî. Mim hedesek çê bî û ew reîsê Hilfên Nêto ye yanî kes nikanê pêgînê. Got min telefîn got min telefîn mektebê mudîr mektebê gên dikir min gotî ez dixwazim noko bî re deng kim. Gi der no kefê em qena tune. Gi der no kefê gi bi me re de nokê em kê wicihêtnazarî xwe şe'b re xeber din şe'bî xwe re. Got pênc deqe neman got telefîn min kir. Got wer noko wer. Fe yonê meselen yûnkê me neqid kin ew yûnkê ser tiştna deng kin û hûn pê dihesin wicihêtnazarî me ne doxrî ye. Şaş e meselen. Şaş e. Xeyo ji me re yozmîş kin. Û em wicihêt nazarî we fehm kin çi ye. Ê me me we ne fehm kirî. Eywa te zanî çino. Fe di dawiyê helqê de ez bitmenne no bitmenne dengî me bigê meselen vê kesit bi emir yani tu tu wek dêkê min e. Yani înûn meke ez te li cîkî bibînim ez destî te moç nakim. Erê. Bes wextê ez vê meşhedî dibînim û ne bes jinik mêrik jî hene wano. Yani mêr jî hene bûye emrî bûye emrî û li ser TikTok. Bes ê jino çû tesîr dike mero? Te no nizim dêk e, zanî çû no. Pîrik e, ne dêk e, pîrik e. Te bi nazirokê lê dinirê no. Dema wextê mero pîrikê dibînî te dere dewat kî yek pîrik pir heye. Zanê hevû bereketê te ye lo. Te dere cem gende. Dibe li melo kibîr îştîrî lo kibîr lo. Mesela yani em ereb wa dibînin. Fe yani Temenî dikim wek te gotî. Dengî me bigê û inşallah Xwedê me bi islah ke wekî dibê. Xwedê aqilkî serî mekê. Xwedê aqilkî serî mekê. Quran bi canî mekeve. Telîq kin û ji nazarî xwe ji me re xeber din ser meselê TikTok. Ji çûyên re xeber din, ji min re xeber medin. Ji min re xeber din. Xwe cokê wî neqet kin û xêr tim min neqet dikin. Heyo qenetê min habo ciwan zûm e qenetê ew ê. Qenetê rêber jî em ê poşê. Bes qenetê xwe çê kir em ê. Silav û rêz. Silav.